Li taxa Xeraba ya navdar û dîrokî û li dibistana ku Şehîd Elî Şêx Dawid tê de birîn bû û jiyana xwe ji dest da, Desteya Perwerdeya ya Kantona Cezîrê û Tevgera Ziman û Perwerdehiyê Peymangeha Şehîd Elî Şêx Dawid ya Zanistiyên Perwerdehiyê vekirin. Ev peymangeh ya ku bi ahengek hunerî hat vekirin û bi beşdariya malbata şehîd û hin sazî û partiyên siyasî pêk tê ji gelek hol û polan û rola wê ew e ku mamosteyên rêbazên xwendinê yê nû perwerde bike û li gor ku Hevserokê Desteya Perwerdeyiyê ji me re ragihand, ev peymangeha duwem e li Kantona Cezîrê tê vekirin piştî Peymangeha Dêrikê û armanca wan ji van peymangeha ew e ku rêbaz û menhecên ku rejîma Esed daniye biguherin bi rêbazên kurdî û zanistî û demokrasî dûrî ramanên totalîter û tekane pêşkêşî xelkê bikin. Paqijkirina rêbaza ji hemî fikrê şumûlî û hadî gi xwe dibînin bi tenê ji ber gi rêbazê gi berê hebûn ê rejîmê, Ava dibin li ser fikrekî uhadî, fikrekî iqsaî ji xwe pê ve nabînin, yanî bi tehdîd li ser nerîna Partiya Be'es. Û zêdeyî vî hawî jî pîlanê me hene ji bona vekirina camiak bi gelek kulliyat. Rêveberiya Peymangehê diyar kir ku di demek nêzîk de wê deriyên peymangehê li pêş xwendekaran vekin û armanca wan jî amadekirina mamosteyan bi zimanê kurdî ji bo xwendekirina dîroka kurdî û beşên dîtir yên zanistiyê. Em ê di hundir wan saetana de dersên wêjeyê kurdî bidin, dîroka Kurdistanê bidin, zimanê kurdî girîngiya rêzimanê kurdî çawa ye. Ji bo ku bikaribin xwendevanê me saleke nû, mamosteyê me ku bikaribin zaroka bi nifşekî nû ava bikin. Mercê me yekemîn ew e ku temenê wî ne kêmî 18 salî be, yê herî jor jî derbasî 35 nebe, yanî jorê 35 derbas nebe. Ya duyemîn ew e jî ku demê pêş ku me şeş meha wî perwerde kiri ku bibe mamosteyên zimanê kurdî çimkî bi rastî jî pêdiviyê me gelekî bi mamostetiyê heye. Ya sêyemîn ew e jî ku di nav civakê de bê qebûlkirin. Ev peymangeh wê di destpêkê de şeş meha xwendekarên xwe perwerde bike bi awayekî lezgîn û di pê re wê her nifşek ji xwendekaran du salan perwerde bikin. Azad Weşûkanî Orient News, Serêkaniyê.